Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi hevkariya Navenda Alem El Mubdiîn pêşangeheke taybet bi karê destan li Navenda Mihemed Şêxo ya Çandê ya li bajarê Qamişlo li dar xist. Bi dehan jin ku gelek ji wan di grûpa Meşerîa Sexîre beşdarî vê pêşangehê bûn û hunera destê xwe pêşkêş kirin. Jinên ku beşdarî pêşangehê bûne diyar kirin ku armanca wan ji lidarxistina vê pêşangehê berfirehkirina jêhatiyên jinan û teşwîqkirina karsaziyên biçûk ên ku aboriya herêmî û civakî xurttir dike. Êg muşarikin em 20 jin muşarikin vê maredê. Muşarikin vê maredê û her yek û şixulê destê wê ye. Şixulê destê wê ye û giş ê şixulê ê yedewî ye. Û ev ev grûbê me jî hedefê wê temkîn li mer'a yan wek wê ji bo ev jin tiştik destê wê de hebe mewridik wê bi mihnak tiştik destê wê de bi tawîdik malî jêr derkeve. Ew ana muşarikînê me ana ê şokola Ensêranyayê konkrêt ez im Semîra Şawîş kroşiyê heye wek bê Meryem Esman tiştê destayî gelekî Yolyana biçûk ezgar muşarike me re ye Morîka ye û ev tiştê wilo. Her wiha jinan hêvî kirin ku navendên wan yên fermî çêbibin û pêşangehên xwe her meh li dar bixin. Kirîn firotin tune ye. Çawa yê pir tên sûreta li ber digirin lê dinarin bes kirîn yanî gelkî gelkî zehmet e û ma eno ev kar jî zehmetiyê wê pir hene heta carina jê mewad hene nayê wefirandin û ku te diwefirê jî çawa yê pir buha ne. Em temenî dikin yanî wek merakiznî xas çêbin ne yanî ma erdê senewî bin şehrî bin. Yanî carna jê mesela her şeş meha ya salê de yî maret çêdibin. Bes merkezek xas bi karê desta bi wek dewamekî resmî bi ge elatul bi istimrar hebe ge û bi firotin ji bo ge bibe tişkî yanî nîzamî bi ge bê firotin. Pêşangeha karê destan ku di heftê kanûnê de dest pê kir û ji saetên sibehan heya êvarî pêşwaziya şîniyan dikir, duh dehê kanûnê bi dawî bû.